کارگر و جۆتکار bi destê te pale cîhan xweş dibî nezanî ku bextê te wer reş dibî bi roj û bi şev her li bajar û gund li ser hev dikî xan û qatên bilind tu hasin dikî top û tank û tiving di ber dijminan de dikî qîr û ceng firok û gerokên xweş û pehlewan bi hêzên milên xwe tu tênî cîhan xwedî sirmiyan vê gemarê dibin di rojê de deh yek bi dest nakevin tu kara xwe ya pir dixî dest ewan bi zor derdixî roj bi roj kinc û nan bi pişta xwe ya xûz û destên gemar xebata xwe erzan didî dest neyar çi gernas û mêrî çi dêwê xebat ji bo dijmina ye hemî kêferat tu eywanê kesra mezin çê dikî pir û qat û xanên bilind lê dikî tu yî dawirê wan kelat û sera li pêşî mirovan tu bûyî çira tu çêkrox û lêkrox û xweş dawerî tu dêwê xebatê ye xweş kar kerî dikî û didî lê tu birçî û jar ne jendî ne xwendî bi destê neyar tu xav û ne ristî bi sistî diçî di karên dizan de tu rûqermiçî tu piştxûz û milxwar û sertim diber bi xwe re şev ro dikî ceng û şer çi xurtî çi dêwî çi milhasinî çi kohê bilindî wekî dasinî tu zagro sucûdî bilind û stûr ku ev çend e daxwaz ji te kûr û dûr ji xewra be carek şiyar be tu zû di jînê tu xweş zanibe arezû bizane seranser cîhana te ye eger ranebî tev ziyana te ye divêm hilgirî çek wekî pehlewan bi destê xwe bigirî seranser cîhan li darxî tu rista xwe ya wek hevî bibî wek bihiştê li her der zevî